Belê temaşevanê hêja, her çend şerê Xezze û rewşa ku li Îsraîlê û Felestînê ye hinekî rewşa Sûriyê li bîra raya giştî biriye lê rewşa Sûriyê li her deverekî din xerabtir ye. Ji ber ku ev 12 13 sal e li wir rewşeke tesît heye heta niha jî li wir berdewam diteqe xelk perîşan dibe bi milyonan Sûrî pêwîstiyan bi alîkariyên bi lez yên rojane heye. Nizar Bûsa endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yeketiya Kurdistan Sûrî li bajarê Viyenna ku Viyenna bêguman hûn dizanin paytextê Nemsad gel me ye. Belê kak Nizar dema te baş be. Êdî pêşveçûnên meydanî li Sûriyê tu ça dibînî gel û demekê de milîşyatên Îranî cihên xwe diguherin, pêgehên xwe berfirehtir dikin. Amerîka jî sîstemê bergiriya asmanî ya pêşketî li wir danît. Bêguman Îsraîl jî berdewam armancên Îranê mûşekbaran diket. Henî ev pêşveçûne mirov ça dikare texmîn bike gelo? Dem baş. Bi rastî ji xwe yanî wekû em zanin rewşa cîhanê jî û hen ya yanî ya deverê jî bi temametî rewşeke nexweş e. Yanî bi rengekî diçê serî ku bi rengekî ji xwe metirsî hene li ser erdê ku em bêjin tişta bi Sûrî ve girêdayî wekû welatekî yanî ew bandorê wê ji xwe bandorine qurs in li ser Sûrî. Yanî berê di warekî cîhanî de me guftûgo dikirin. Her wextên bêne di wî warê herêmî de û ev şer û qerebalixa ku hey em bêjin seranserî deverê û hin em bêjin ew eskalasyona ku çêbûyî ji aliyê em bêjin Îranê û di aliyê Îsraîlê ew jî bandoreke xwe çêkir ku hinekî Emrîkî jî wekû welatekî îltîzameke wê ya xurt bi Îsraîl re heye ku hinda hebûna xwe li deverê bi rengekî giştî û li Sûriye û li Iraqê bi rengekî taybet ku em bêjin bêhtir bêhtir bike û bi rengekî new'î bike ji ber îro gefin û tiştin hene û îltîzameke wê heye di aliyê Îsraîl de ku karibê wekî dî wê îltîzamê bi rengekî baş bibe serî û çê gefên ku li ser cihûwa hebin, çê gefên ku îro ser hebûna wê û bengihên wê serbazî û ser bercewendiyê Amerîkî li deverê hebe ku karibê berevaniyê di ber wa de bike. Yanî ev tiştê ku çêbûn wekû nimûne em bêne ziman, yanî wekû ku em hemû jî zanin, yanî ew hêza Amerîkî ya li deverê ew ê em bêjin barekî mezin ji wê eskalasyona berî çend rojekî çêbû ku hinekî ew gefên Îraniya ew ê bêhtir red kirin, be ji cihûwa bêhtir jî ew gef red kirin, ew jî Belê belê kak Nizar, helbeta ev hemû pirsgirêkên tu dibêjî em eger behsê bi taybet ya Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilata Sûriyê bikin. Yanî hebûna hêzên Amerîka beriya ku şerê Xezze li wir hebûn. Hebûna hêzên Amerîka li demeke li wêrê hene. Kewata ev zêdetir xurtkirin û berfirehkirina pêgehên xwe heta behsê tê kirin ku Amerîka hind pêgehên serbazî li wê deverê çê dike ku dibe ji pêgehên herî pês yên Rojhilata Navîn bîn. Kewata yanî ev hewlên Amerîka gelo bo hebûneka dormewdaye bo wêrê, bo hevbendiyeke baş a digel Hesedê ji bo ku hem DAIŞ aktîv dibe, hem milîşatên girêdayî hikûmetê û Îranê aktîv dibin, Heşda Şeibî derdorên wan heye. Di baweriya min de wekû ku hem anî ziman bêhtir wekû faktorekî serekî girêdaye bi bi qerebalixa ku li deverê çêdibe. Ya duê girêdaye ku em bêjin çi li Sûriye be û çi li Iraqê be û bi rengekî taybet jî em bêjin li seranserî Sûriyeyê ku karibe wa bengehê xwe yê serbazî hinekî em bêjin bihemêne. Ya sê yanî hin em bêjin li ser erdê jî Yanî weke alyansê wê hene, em bêjin hevkarê wên hene yê ku em bêjin divê hinekî ku bengihê wê dihemênin hinekî bi ware jî arîkar be ku karibê hinekî hebûna xwe wekû hêza Emerîkî ya siyasî ya li deverê ya ku li seranserî Sûrî hinekî zêdeyî zêdeyî deverekê de heye ku karibe wê hebûna diplomasî û siyasî jî biparêzê. Ya dî ji xwe ku em dibînin yanî ew em dîsa jî girê din bi aliyê wê qerebalixê ku îro Îranî yanî piştî em bêjin ew tişta ku çêbûyî di baweriya min de belkî gava werê ew e ku êrîşna careke dî seranserî hebûna Emrîkî li deverê bike. Çi em bêjin li wa deverê ku wekû em bêjin deverê kurdî bin, çi deverê Dêra Zorê bin, çi deverê em bêjin yê dûrî devera kurdî bin, di wa dera de jî ji xwe qerebalixî û rewş hê neçûye serî. Ew jî dihêlê ku no em bêjin Emrîkî hebûna xwe û bi bergeriyê weke ku niha te jî anî ziman ew em bêjin sistemê pêşketî yê bergeriyê ku di wa cihê û di wa cihê xwe de di wa bengehê xwe yê serbazî de ku cêbecê dike ku hinekî em bêjin ewê potensiyalê an em bêjin hinekî ewa egerên ku îro eskalatsyonek li deverê çêbibe karibe bergerîkê li ber xwe de jî bike û di ber hebûna xwe ya serbazî û siyasî de jî bike. Welatên Ewropa, welatên herî bi bandorên Ewropa hebûna bingehên serbaziyên Emrîka heye. Emrîka wan diparêze, pêwîstiyan bi Emrîka heye. Were Rojhelata Asya, nava rasta Asya, Rojhelata heta here Efrîqa, were Rojhelata Navîn jî. Kewata eslê xwe de hebûna hêzên Emrîka û bihêzkirina bingehên xwe yên serbazî û danîna sîstemê bergiriya asmanî gelekî giring e ji bo guhartina tewazina hêzê. Tu zanî ev devere berdewam fakterê hêzê dixwe. Taybetî van du ronan heta dawî. Ev e taşan berjewendiya Kurdan de ye gelo li Rojavayê Kurdistanê. Ew pêgehê ku li wê rê heye. Belê, ji xwe ew yanî yanî çê em bêjin bi taybet seranserê Sûriyê û li deverê ku îro Kurd tê de hene li Sûriyeyê û hinekî ji alîkî ve em bêjin aliyê Iraqê jî yanî hinekî rewş ne weke hev e di vî alî de ku ew îltîzamatên Amerîkî yê ku bi bi hevkarê xwe yê serbazî re li ser erdê hene divê xwe jî û wa jî hinekî em bêjin Weke dibêjin hinekî alîkarîke serbazî ji wan re pêşkêş dibe. Di baweriya min de di aliyê serbazî de wextê em behs bikin bi tekîd wê kevê hinekî bin xizmeta em bêjin hêzên ku li wê derê bi Amerîkiya re û bercewendî wa dibine serî wekû qesed em bêne ziman wekû hêz nedî yê em bêjin li aliyê eşairê li Dêra Zorê û nêzîkî wa bi girêdayî bi rengekî taybet ku em bêne ziman ew ê bikeve bin xizmeta wa hêza de jî û hinekî em bêjin Emrîkî di warê bercewendiyê de wekû îltîzamek bi wa hêza re jî heye ku karibe heta sînorekî xuyakirî hinekî ewa hêza jî hinekî bi wa re arîkar be em bêjin ya ku tenê dixê di bin Navê û xeta stûr ya di bin navê em bêjin şerê DAIŞ'ê de wextê ku hebûna Emrîkî di wa xalê serbazî de û hinekî wekû arîkariya wa bi wa hêzê eskerî yê li deverê çi Kurd û çê ji xeyrî Kurda jî hebe di baweriya min de hinekî wê bi wa re jî arîkar bê di vî alê serbazî de ku xwe jî bihemênê û bengehên serekî yê ku bengehên serekî belê. Bêguman hinek caran ne weke carên berê. Hinek caran behsê operasyonan dike, behsê rewşa Rojava dike. Hêrişên bi dronan jî encam dide. Lê weke 2019 û 2018 nîne. Kewata hin çavkanî dibêjin dibe Tirkiye dest ji operasyonên xwe li ser Rojavayê Kurdistanê berdabe. Hindek jî dibêjin dibe careke din encam bide. Yanî tu vê rewşê çawa dibînî gelo û rolê Emrîka di vî çarçoveyê de? Eynî ji xwe min dixwest ez werime vê. Yanî berê yanî hinekî di aliyê wa hevkarê xwe yê serbazî de yê ku dixwaze em bêjin serkirdeyê we di wa bengehê serbazî de hinekî bihemênê ya doyê ez ne di wî alî de me ku ew ew stratîjiya Emrîkî dikeve wê watê de ku hinekî em bêjin bi rengekî giştî bi taybet em bêjin wekû aliyê devera kurdî de Ku karibê devera kurdî an em bêjin hêzên Qesed û an bengehên Qesedê li wê derê hinekî biparêzê ji aliyê va êrîşên Tirkiyê. Ez ne di wê baweriyê de me û ez ne bi wî çavî dibînim ku ev tişt kevê bin wê xizmetê de ku karibê wa bêhtir bi rengekî stratejî wa biparêzê. Ew jî çi manê? Ji ber hinekî di vî warî de bûye salê dûv hev û demeke dirêj ketiye tê de ku ev dîtinên Emrîkî û Tirkî û bi taybet jî di vê dema dawî de ser ser asta em bêjin wezîrên bergeriyê, wezîrên em bêjin yanî aliyên diplomasî çûn û hatinê diplomasî ez bawer im ev in yê ku guftûgo li ser tê kirin ku hinekî heta çi astê Emrîkî jî karibin di aliyê deverên Kurdî de ku karibin em bêjin wê teknîka pêşketî, wê teknîka serbaziya pêşketî ku bixê di kîja alî de û di bin Wê xizmetê de di aliyê siyasî de ez tekez dikim di wî alî de wê nekeve bin wê xizmeta em bêjin wa hêzê ku îro li seranserî devera kurdî kontrol dikin bi navê Qesedê ez ne di wê baweriyê de me ku hinekî guhartina ciyosiyasî karibin bi va bi va stratîciya Emrîkiya ku hinekî ji ber vê qerebalxa li deverê çêdibe û îro di deverê de cêbecê dike wekû sistemê pêşketî, ez bawer im wê tenê tiştine tektîkê tektîkî bin, tiştine demkî bin û girêdayî bin bi rewşa deverê ve. Belê dî dever wisa ye, dibe ber û bajî be, girêdayî berjewendiyên siyasî yên dûrmewda jî bin li deverê. Nizar Mûsa endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yeketiya Kurdistan Sûrî li Viyana digel me bû. Gelek spas.